Girûpên Çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve piştevanî kirî ji Tirkiye li herêma Efrîna Kurdistanî di binpêkirinên xwe de di derheqê welatiyên Kurd de ji dizî, talankirin û revandinê de berdewam in. Herî dawî jî 16 welatiyên Efrînê navçeya şêra we revandin. Herwiha Girûpên Çekdar di proseya kolan û lêgerîn lê du cihê şûnewarî de berdewam in. Jêderên taybet ji herêma Efrînê eşkere kirin ku Girûpên Çekdar yên bi ser Tirkiye ve 16 welatiyên Kurdiyê navçeya şêra we ya Efrînê revandin. Li gorî heman jêderan ku Girûpên Çekdar li gundê Beyê yê navçeya şêra we 10 welatî revandin. Jêderên xwecehî gotin jî gota niha sedem û cihê revandina wan welatiyan jî nehatiye zanîn. Herwiha Girûpên Çekdar lê gundê Fafirtînê yê bi ser şêra we ve jinek Kurd revand û taweke niha cih û sedema revandina wê jina Kurd jî nehatiye diyar kirin. Herwiha jêderên taybet jê gundê Basovanê jî eşkere kirin ku 4 welatiyên Kurdên Êzidî yên gund li ser destê Girûpên Çekdar hatine revandin. Taniha çarenivîsa wan nediyar e. Jêderan serbar kir ku ji dema seredana Nesril Herîrî serokê îtilafê ji gundê Basovanê re û taweke niha hemû corên binpêkirinan ji revandin û eşkencedanê têne encamdan û welatî jî nikarin ji mala xwe derkevin. Lê aliyekî din rêxistina mafê mirovan di daxuyaniyekî de roja înê eşkere kir ku Girûpên Çekdar di proseya kolan û lêgerîn û diziya cihên şûnwarî de li herêma Efrînê berdewam in. Rêxistina navborî te kes kir ku çekdarên Cebha Şamiya û Erebên li gundê Erindê hatî neştecî kirin bi proseya kolanê bi alavên kolanê yên giran rabûn û bi taybet li Rezê Îsayê nîzîkî gundê Tirmîşayê bi ser navçeya Şiyê ve ku yek ji cihên şûnewariyê kevne. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê serbar jî kir ku proseya kolanê di nava gundê Erindê de bi giştî di nava mala welatiyê bi navê Nûrî Heyder de ji aliyê wan çekdaran ve berdewam e. Ew jî da ku kele û pelên kevin yên şûnwarî ji xwe re bidizin û ji bo derveyê herêma Efrînê veguhezin. Revandina welatiyan û proseya kolan û diziya cihên şûnwarî li herêma Efrînê ji dema êrîşa Tirkiye Girûpên bi ser ve li ser herêmê berdewam e. Bê ku rêgirî ji van kiryar û binpêkirinan re were kirin.